اپوزیسیۆنا سووریایە ئیرۆراگهاند کوێ شانزەرێ ناودەوڵەتی بۆ سووریایە ستیڤن دێ میستۆرە ئەگەدار کرد کو بەشداربوونا ئیرانێ گۆتوبێژێن جنێڤێدا وێ باندۆرەکەوێ یا نەرێنی لەسەر گەرێ سووریایە هەبا. هەفپەیمانیا ئۆپۆزیسیۆنا سووریایەدا دنامەیە خۆدا یاکو ئەندامێ هەفپەیمانیێ هەیسەم المالح ڕادەستی دێ میستۆرا کربوو دبێژە کو پلانا دێ میستۆرا وەک پێویست وێ بسەر نەکەڤا. دنامەیەکە جودادا سه گروپên çekdar plana dê mistora redkirin û bi tek alî wesifkirin. Herûha herdû nameyan beşdarbûna Îran ya ku li ser beyana Cenêvê imze nekiribû redkirin. Ofîsa ragihandinê ya şanzerê navdewletî Stîven de Mistura di beyannameyekî de ragihand ku de Mistura bi şanzeya Rûsyayê ya serokatiya nûnerê Hertimiyê Moskoyê Aleksî Borodevkîn re li Cenêvê civiya. Beyanê serbar kir ku herdû aliyane çawaniya piştgiriya aliyên çareseriya siyasî dixwazin û rola netewaniyeggirtî û welatên herêmî û navdewletî di vê çareseriyê de gotûbêj kirin. Herûha beyanê diyar kir ku de Mistura daxwazê ji hevpeymaniya niştîmaniya opozîsyonê kir ku di civînên Cenêvê de berdewam bike. Şanzerê navdewletî bۆ Sûriyayê Stîven de Mistura berînha ragihand ku şêwrên Cenêvê 40 aliyên ji opozîsyona Sûriyayê ya çekdar û ya siyasî, nûnerên civaka sivîl û jina Sûrî û kesayetên olî nûnerên êlan û pêkhatên cuda li Sûriyayê li xwe digire. Herûha şanza rejîma Sûriyayê û 20 dewletên xwedîbandor û rêxistin û dewletên endam di netewaniyeggirtî de û welatên hevsînor bi Sûriyayê re wê beşdar bibin.